Kufreka diya heyî kufr şek. Eve jî heke xutê bo mirovî şik çêbin muqabilî thewabit dînî. Bo mirovî şik çêbîtin et Qur'anê da. Bo mirovî şik çêbîtin et Pêxemberî da aleyhî salatu vesselam. Bo mirovî şik çêbîtin et şiyanat Xudê Teala da. Et mirov gelekî hişyar bîtin. Thumme lem yertabu. Serdane çi piştî hinkê şik bo çênebîtin, goman bo çênebîtin, mirovê bisurman. Her kesekê li ser van enwaet kufrê bimrît ev me gotin ya mezin wel'iyadu billah dîmîte cehenemê de heta hetê wel'iyadu billah. El vêrê rawestiyaneke muhîm heye. Rast e kufra mezin e û Xudan dîmîte cehenemê de heta hetê bes em ji bîr nekin hukmî li ser filan kesî kafir e ev mesela xeter e. Ji ber hindê êk ji qewaidet mezin ê ehl sunnetî wel cemae dibêjin ne her kesekê kufriye kir axaftin yan kiryar dê mubaşir bêjî kafir e ne dîsa kê ka bo çî we got bo çî we kir. Kanê ev şurutat kufrê fi'len li kî peyda bûyîne an ne? Kanê mewani'et kufrê belkî hindek rêgirê heyn ê bûne rêgir heta tişte kiriye. Yekî ji wan tişta îkrah nebî, tedawî nebît. Yekî tifeng kire serî kira got îla dê haşa xebera bêjiya Xwedê. İlla men ukriha ve qalbuhu mutmainun bil iman. Wî pê nexweş e. Wekî şitî Emarê kurê Yasirî radiyallahu anh ve an ebîh ve an ummih. Ve Teala jê razî bît ji wî dey babetî qese gotine Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem belkî behsî Latî û Menatî û Uzzayî başî kir. Belê bi Xwedê Teala velê nekir çimkî bi tedawî bû û xweş xwe nebû.